Belê temaşevan û guhdarên hêja, em dîsa di bernameya mijarek û mêvanek de bi hevdu re nin. Vê carê jî em ê dîsa berê xwe bidin Rojava. Wekî hûn zanin di 23 Kanûnê de li dijî Başûr li dijî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ango Rojavayê Kurdistanê êrîşên dijwar pêk hatin û di encama êrîşan de gelek kesan jiyana xwe ji dest dan, hatin qetilkirin û gelek kes jî birîndar bûn. Bi taybetî êrîşî nexweşxaneyan, êrîşî binesaziyên bajaran kirin. Têkildarî vê mijarê em ê bi Serokê Ofîsa Kar û Barê Penaber û Koçberan Birêz Şemûs Ehmed re biaxivin. Birêz Şemûs Ehmed dem baş. Dema we jî baş be. Di serî de em dixwazin hinekî ev êrîş çima pêk hatin û encamek çawa pê xwe hişt. Tabloya ku derket holê çi bû? Hinekî ser êrîşan û encama êrîşan, sedem û encamê êrîşan hûn karin bi me parve bikin. Belê belê. Tabî ev êrîş ne ya destpêkê û ne ya dawiyê. Ji destpêka şoreşa Sûrî de Bi rastî gelek dest derbasî vê şoreşê bûn. Mixabin her kesî dixwest şoreşê li gorî xwe eyar bike û li gorî xwe bimeşîne. Wek herêmê me Rojavayê Kurdistanê bi taybet yanî siyaseta me cuda ji kesên him muxalefetê him jî rejîm him kesê êgo xwestin tevlihevîkê di vê rê çêbikin. Ji ber wê jî Bi rastî herêmên me bû em bêjin çawa cê êrîşan bê kirin. Taybet jî ji sînorê me yê bakur de dewleta Türk yanî her dem me dixwest wek têkiliyên cîrantî, dostanî çunkî em bêjin meselekî civakî, meselekî sînorî gelek eleqederî me û Tirkiye û mesela Bakurê Kurdistanê û him civakî jî him jî wekî din. Mixabin ji wê demê heta ana de belkî êrîşên hegine êrîş destpêkê ne êrîşê leşkerî bûn lê him êrîşên îdeolojî bûn propagandayî mesela bêjin ragihandinê di pir ser me bû. Ji 2015 de ji xwe wek hûn zanin dewleta Tirk derbasî xaka Sûrî bû. Yani di şerê kemî di şerê cêr dibêjin Mercdabiq yani Cerablusê derbas bûn. Ew jî tê bi wextaya ku Osmaniya wextê berî hezar û em bêjin 516 de wek hûn zanin derbasî vê herêmê bû ji xwe ew bêjin împaratoriya xwe sultana xwe ava kir. Ji ber wê çaxê derbas bû. Di herêmên me de belkî dewleta Türk rasterast derbas nebû lê çeteyên ku girêdayî wê Cebhet Nasra bûn gelek navên artêşan cuda cuda artêşa azad li xwe dikirin. Ne bi rastî navê pir bû ji xwe 2014 wek hûn zanin Daiş derbas bû. Yani Daiş di şerê Kubanê de wek hûn zanin 2014 de yani bi rengekî hovane wek xelkê herêmê yani taybet Rojavayê Kurdistanê di serî de mero bêje li hember van êrîşên ku li ser civakê li ser mileta karîbû xwe bi rêxistin bike û beramberî van êrîşa bisekine. Ji ev îş wek ku dibizan dewam dike heta 2018. 2018 de fer, bi fermî artêşa Türk derbasî herêma Efrîn bû. Yani ji ji 18 Adarê de wek hûn zanin yani berî 18 2018 de ji xwe dest pê kir. 18 Adarê jî tamamî ketin wê derê. Belê yanî ji xwe 2019 derbasî serê kaniyê û girê spî jî bû. Ji wê demê de heta ana de êrîşê wan nehatin rawestandin. Yanî heger bi rengekê em bêjin bejahî tune bi lê bi balafiran de taybet balafirên bêmirov yanî ev êrîş nati sekinandin. Di herêmê ku hatin dagirkirin û ji xwe çeteyên ku girêdayî wan tê de ne wek ku dizan serê kaniyê û girê spî û her wiha Efrîn Şehba rojane top em bêjin topên hawanê yan top êrîşî davêjin herêmên me. Ji xwe di Yani ew yani armanca wan ku ev çi bû destkeftiyên gelê herêmê Kurd, Ereb, Turkmen, Suryan her wiha pêkhatiyên ku divê derê de taybet. Di vê demê de wek vê nîqaşa çi dibe? Nîqaşa ev salek pêtir li ser hevpeymana civakî tê kirin. Her go go di herêmên me de gavin tên avêtin, gavin ku em bêjin ber bi çareserkirinê de, eger Rêveberiya Xweser bixwaze însiyatîfekê bêje ji kesên eleqederî pirsgirêka Sûrî giştî, ji xwe em jî beşek cê ne. Wek zanin civînê ku dihatin lidarxistin, ew civînê berûva jî ji bo çareserkirin, bêjin taybet Sûtçî, Astana, Her wiha civînên ku bêjin li Tehran, civînên li Enqera ku hatin darxistin ê çar alî bin. Her civînekî erma encamê cê derdiket ew yek jê artêşa Türk êrîşî herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi tevayî ji xwe di nav de Rojavayê Kurdistanê de. Yani ev armancê wan civînên ku hatin darxistin yani merov dikare bêje çar alî muttefiq bûn ku van destkeftiya binpê bikin. Vaya kê da ser milên xwe ji xwe wek hûn zanin artêşa Sûrî ew hêza wê nemayî him jî mîlîsiyatê girêdayî Îranê ew mijarek wan dinî ber bi meselê Îsraîlê û meselê wek hûn zanin meselê Amerîkanayî. Lê wek ev erkaya kê da ser milê xwe dewleta Tirkî ku van destkeftiya. Destkeftî nehatin hilweşandin. Bilakis yanî civak her her wiha xwe derdora rêveberiya xwe ser dorpêç dikir. Ha çawa kirin îca ji şeşê cotmehê de eşkere eşkere wek hûn dizanin Serokkomarê Tirkiyê û her wiha jî wezîrê karê derve yanî ana ew eşkere gotin gotin em ê êrîşî ciyê xizmetguzariyê yanî ciyê çavkaniya ku civak jê pêdiviyê xwe yê jiyane rojane em ê wan armanc bikin ji xwe wek bizanin êrîşî balafirên balafirên şer Belê çima xizmetên binesaziyê û guzergahiyê dikin armanc û hedef? Yani ji çi ez dixwazim bigêm çi? Hemû rengê êrîşan şerê ku hat kirin ne me got siyasî, îdeolojî, civakî her wiha di demên dawî de li ser meseleyê civakî kar dikin. Yek valakirina herêmê ji ciwana çekê ciwan agirê şoreşê bûn. Ew ciwanên Kurd, ji xwe vê dawî ciwanên Ereb ku karîbûn hêzekî hevbeş di bin sîwana Hêzên Sûriya Demokratîk HSD de karîbûn DAIŞ têk bibin. Ji ber vê şer bi rengekî şerê civakî hat kirin. Ciwan, çawa ciwana meseleyên bêjin hebên hişmendiyê ku tedî yanî muxederat em jêr dibêjin ku hêjber yanî kar anîn. Ya duyemî jî vekirina dergeha ku ew ciwanana koçberî welatên Ewropa bibin. Ji xwe evaya bi rastî nexweşik bû. Ji ber vê ev jî têra wan nekir. Gotin em ê li çavkaniyê jiyana wan xin. Çavkaniyê jiyanê çi yê? Av e. Mana ava çemê Ferat jî bi salayê yanî girtiyê. Yanî ew elektrîk jî nema mertê. Him Istasyona Elokeyê ava vexwarinê ku tê herêma Cezîrê, Hesekê û Tel Temirê û her wiha bi hezaran koçberê xelkê Serêkaniyê Girê Spî hene li vê derê. Yani dikare bêjî melyon û nîvek insan, melyon 200,000 insan ew mehrûm kirin ji ava temîz paqij. Ev yek. Ev jî têra wî nekir. Îca balafirên şer, balafirên bê mirov li çavkaniya jiyana li cihê elektrîkê xistin, li cihê gazê xistin, li cihê petrolê xistin, li cihê stasyonê avê xistin, li nexweşxana xistin, dibistana xistin. Yanî her wiha dixwestin jiyanê bitevizînin. Dîsa zexîre û navendên zexîre an depoyên genim bawer dikim ew jî hebûn. Ev dema dawî de da destpêkê de jî şerê ewil de jî şerê yekemîn de jî ev aya kir li depoyên genim jî xistin. Yanî tiştekî ku nema got ji bona ke jiyanê bitevizîne. Çi? Mana avê, nanê, elektrîkê, gazê, petrolê, ne vaya ne. Nexweşxanenê ku cihê xwe perwe ya ku xwe. Xwe tenduristiya xwe saxlem bike. Dibistanê ji bona ku cê zarok gerek nerin dibistana li dibistana xistin. Li cê avê xistin. Yanî ne ev e çawa tu bixwaze miletekî bikuje divê te çavkaniyê jiyana wî yanî heger yanî ji destê wan derkeve oksîcîna ku em dikişîn wê oksîcînê jî qut bikin. Baş e dema ku mirov bilançoya dawî dinere çiqas zerer û ziyan da herêmê û yanî hûn karin hinkî qal bikin encam bilançoya ku derket çi bû? Ji xwe van her du êrîşa de zerera madî pir bilind bû. Yanî bi rastî çunkî ev zerera madî ku çê dibe heger alavên ku tên şewitandin, tên xerakirin, tên bêjin yanî hilweşandin ew alavana ji nû ve nema tên herêmên me. Çunkî ev alavana di dema dewleta Sûrî de ka wek dewlet bi bi febrîqeyê dinyayê fermî dihat. Eger meseleyê karebê bi, meseleyê petrolê bi ev mijarana bi rastî ana zehmet derbasî vê derê. Him nirxê wan jî pir buhay. Yani dikare bêje bi sedê milyonê dolaran vaya gereke. Ev yek. A duyemîn mesela ana bêjin gelek şerê dawî de Cê xizmetguzariya wek tenduristî yek cê ev şiştina gurçika navendek yek navend li Qamişlo ev du sal wek desteya tenduristiyê vekir. Bi rastî yanî hejmarek nexweş hene heftane divê wan gurçikê xwe bişon. Di encama ji ber ku derbe xwar yanî hilwehat hilweşandin do welatîkî bi navê Ehmed Xidir 65 salî nehat şiştin gurçika wî jiyana xwe ji dest daye. Ev yanî yanî her wiha ne dewam bike. Cê navenda ku oksîcîna ji bona nexweşxana. Hedî oksîcînek taybet heye ji bona meselê emeliyata wana li wê jî dan. Yanî ana wê çiqas zirar bigê nexweşxanê heger em bêjin giştî jî nexweşxanê taybet. Yanî katê kaş kut peyda bike meseleyê oksîcînê. Mijara petrol yanî ana em di demsala zivistanî de ne. Xelkê me pêwîstiya wan bi bi mazotê heyî. Mazot bo meselê soba wek zanin yanî girmayî. Yanî ziraet pêwîstiya wê bi bi mazotê heyî meselê avê. Yani ev jî bi rastî jî yani bûcê her wiha meselê avê. Yani ana milyon û nîvek insan cê ava wan jî qut bû li wê jî dan. Kahrebe bêtirî milyon nîvek insan yani ji mehrûm bû ji ji kahrebê. Yani tibê yani bi rastî jî derbe bêhesab in. Di encamê de qala gelek gund jî dikin, gundê ku bê karebe ango bê ceyran av man. Ew yanî hejmarek destê we heye çiqas gund û çiqas Ha, ne, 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 ne gund, bajar. Yani bajar û bajarok û gund ne me got yani em rêjeya ku em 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 pîvin milyon nîvek insan di wê herêmê ku derbe li ceylanê kiriye yani vana wek dibê mehrûm wan ji ceylanê ji karebê. Baş yani bi vê yekê armanc çi armanc dikin? Bi taybetî dixwazin gel ji wê herêmê vala bikin, koçber bikin, bitirsînin. Armanca vê yekê çi bi taybetî û çiqas digihêjin armanca xwe? Armanc yek xelkê vê derê koçber bibin. Ya duyemîn xelkê herêmê beramberî rêveberiya xweser reaksiyonê bide. Yani ev duyemîn. Û ev jî dikeve xizmeta rejîma Şamê jî. Çünkü rejîma Şamê dibêje dibêje yanî bêyî wek dewlet wek rejîm yanî hûn nikarin jiyana xwe berdewam bikin. Yanî hevkarî keyî. Ev jî hevkarîk nema got hevkarîk navbera Tirkiye û rejîma Şamê û him Îranê û Rûsad heye be. Yani ya du du ev kesên şaneyên Daişê ku hene ev jî mesajek ji wan re serê xwe rakin ji nû dîsa xwe komî serevdû bikin êrîş bikin. Yani doyê hêzên Sûriya Demokratîk hêzên ewlekariya hundir li di kampa Hol di kampa Hol ke wek dizanin kampa Daişê. Ser çeteyekî Daişê ew û hevjîna wî amadeyî ku êrîşa bikin. Li hemberî hêzên Sûriya Demokratîk, li hemberî hêzên ewlehiya hundir operasyonek hat kirin. Ew ji xwe di encama operasyonê de ew kesana ew serçete hat kuştin. Baş e, dema ku em li hemberî yani armanca van çalakiyan dibînin û encamê wan em dibînin ku encam gelek yani di aliyê madî de zerarek zêde çêbû her wiha gelek kesan jiyana xwe ji dest dan, gelek kes birîndar bûn. Li hemberî vê yekê hest helwesta dewletên derve çi ye? Netewên Yekbûyî, NATO, Parêzvanên Mafê Mirovan yê Cîhanê, Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê li hemberî vê yekê çima bêdeng in? Hûn vê yekê bi çi bigirê didin? Yanî gelek bi rastî mijar hene wek serî de NATO wek hûn zanin dewleta Tirkî yanî ji dewletê serekeyî di NATO de ye wek hêjma mijara ana mesela tevlîbûna Swêdê yanî Swêd tevlî bibe ji xwe ev wek hûn zanin ana yanî komîteya qebûlkirinê radestî parlamentoya Tirkî kirine yanî ev dibe di navbera NATO û Tirkiyê de hevkarî divî divî alî de heye. Koalîsyona navdewletî ku ew jî hevkarê Hêzên Sûriya Demokratîkî ku şerê DAIŞê dikin mixabin yanî tev ku ber çavê wan dibînin yanî bê ku ku em bêjin gotinekê tenê Wizareta yanî berdevkê Wizareta Karê Derve ya Emrîkî gotine em wek dilgeraniya xwe dibînin. Mixabin Netewên Yekbûyî û Encumena Ewlehiya Giştî yê Navdewletî bûne bi rastî bes tenê meseleyê penabera û koçbera. Yanî ew biryarê gombêjên helwestekê nîşan bide ji xwe wek hûn dizanin Tirkiye ji wan dewletê ku di sala 1954 de di hevpeymana Cunêfê de emze kiriye Çi tiştê ku bêjin xizmetguzariya civakê ku tê kirin gerek di şera de neyê armanckirin. Eger nexweşxane be, eger meselen elektrîk be, eger petrol be wek dewleta Tirkî jî ser emze kiriye mixabin. Wek hûn dizanin heta ana ti yanî bersiv ya em bêjin gotinekî ji Netewên Yekbûyî li hember wan derneketî. Ji xwe dewletên Rojava û em bêjin Ewropayî eger ê Ereba bi mixabin bercewendiyê wan î bi Tirkan re gelek dewlet ji Tirkiyê jî hesaba dikin bi rastî pir ditirsin. Baş e ya din jî di aliyê Yekîtiya Neteweya Kurd de em binerin. Yani gelek partiyên Kurdan hene, rêxistinên Kurdan hene. Em dibînin ku li Rojava hemû gel li ser piyan e û nava çalakiyan de ne. Dema ku em li perçeyên din ê Kurdistanê dinerin yanî Başûr, Bakur, Rojhilat helwesta gelê Kurd li hemberî vê kê çi? Dema ku me li Kobanê dît me dît ku gelê Kurd li çar perçeyên Kurdistanê bû yek û li Kobanê xwedî derket. Li hemberî vê kê hûn dema ku mirov êrişên li hemberî Kobanê û vêna bid ber hev yekîtiya gelê Kurd lê xwedî derketina gelê Kurd çawa yî û bertekên partiyên Kurdan çiqas têrê dike û Yani wek wek civak wek civaka Kurd bi rastî di van êrîşa de helwesta xwe diyar kir. Yani Amedê bi rastî jî serî hilda li hemberî tev ku zexta ku li ser wan hebûn yanî mesajê wan giyan me. Li Başûr wek ku zanin civak civaka Kurd li wê derê yanî dilêşê Rojavayê. Ji xwe partiyên Kurdî ku li Silêmaniyê ez bawer dikim daxuyaniyek hevbeş dan. Li Rojava 33 partiyên Kurd heta nav wan Ereb û Suryan jî daxuyaniyek dan. Lê çi heye di vir de? Cana jê mijarin heger mijara me bibe mijarekî navdewletî û dewletek ji dewleta yanî bêjin rakişinê li hember Tirka bide hêz tê vana jî. Gerekî di van mijarê wilo de civaka Kurd, rêxistinên Kurd, partiyên Kurd yanî wek te kerem kir xwedî helwest, xwedan helwestekî hevbeş bin. Taybet li hemberî lê mixabin hinek partîne ana em bêjin di Rojava de, di Başûr de, belkî di Bakur de bercewendiyê wan bi rejîma Tirka heye. Heta na helwesta xwe diyar nekin. Yani ji nav wan de em bêjin Yê ku helwesta wan yan jî em bêjin bêdengiya wan heye em dizanin ku hevkariyek wan heye. Lê yê ku daxuyaniya din yanî ev kurtasî wiha bêjin. Ev çalakiyê ku li dijî van êrişan derdikevin çiqasî têrê dike. Mînak min bêjin partiyên Bakur daxuyanî dan. Ev daxuyanî tenê têrê dike ne an jî lazim e ku hin tiştên bertekên dijwartir an jî rengekî cudatir hebin. Rast e. Yanî têrê nake lê mero dikare bêje dengek û du deng wê çaxê dikare bi sedan deng dora xwe kom bike, pênûsek binivîsîne. Yanî ev hestê netewî dikare beramberî van êrîşa xurtir bike. Rastî yanî Yanî cana me ro dibêje çima gerekî wek te kerem kir destpêkê de 2014 û 15 de meselen xelkê me ji bakur sînorê Sirûcê hetanî me destekdayîna bi Kobanê re meselen ev rastî hêz hat girtin. Me hêz ji wan destekdayînê. Ev jî bi rastî gerekî ana wek Kongira Netewî Kurdistanî hemû partiyê Kurd, hemû sazî û dezgehên Kurd, Herêma Kurdistanê bi taybet em bêjin ew jî gerekî di van al mijara di gerekî destekê bide. Çimkî mijar ne mijara em bêjin partî ke têk diçe wek Tirkî dibêje. Mijar yanî civaka Kurd tevayî ye. Heger destkeftiyên vir jî here destkeftiyê Başûr jî derin, destkeftiyên Bakur jî derin rastî me ro bêje. Ji ber wê gerekî helwesta me yek bi hêviya me ew ku sazî û gelê me hişyar bin di vê aliyê. Wekî dawî banga we ji bona partiyên Kurd, rêxistinên Kurd, saziyên Kurdan çi ye? Yani ji ber ku em dizanin dewletên nav dewletên derve û hin partiyên hevkariyên dewletê em dizanin ku helwesta wan ew e yanî naxwazin ku rêveberek xweser bê avakirin, naxwazin ku modelek modernîteya demokratîk bê avakirin ango xeta sêyemîn ya jî Konfederalîzma Demokratîk bê avakirin. Em bana dizanin. Di vir de banga we ji partiyên Kurdan ku banga yekîtiyê dike çi ye? Belê. Yanî Rojava bi rastî bûye wek mirov dikare bêje qubleta Kurdayî. Û bi bi hezara deh hezara ciwanê me ji tevayî Kurdistanê Bakur, Başûr, Rojhilat û ji Rojava û hetanî kesên enternasî jî li vê derê şehîd ketin bi rastî gerekî bê parastin. Parastin bi gelek rengê parastinê heye. Hêviya me ew e ku di vê demê de Kurd di riya Kongra Netewî Kurdistanê wek helwestek xwe yanî him ji hêla siyasî him jî hêla leşkerî di dinyayê tevî de vaya tiştekî rewa ye wek civaka Kurd gerekî hêzek wî parastinê hebe temsîla wî siyasî di dinyayê de hebe. Heger ev tiştê me hebin wê çaxê dinya jî wê destekê bide me. Rastî me robêjtê. Ema helwesta me tune be. Hêviya me ew e yanî tiştê ku tê kirin ana mestir bibe. Yani destek dayî. Bakur, xelkê me bakur hêviya me diwan de heye bi rastî bêje lehiyê derket, lehiya bakur derket bi rastî kare her tiştî ber xwe bibe. Taybet em bêjin armancê dijmina têk bibe û ji xwe Rojava bi rastî jî nigê xwe koka xwe daniye. Hevgirtinekî me û Ereba û Suryaniya û Turkmaniya jî heye. Wek te got pergalekî demokratîk jî ava kiriye. Pergala hem bi rastî jî gelek xelk lê dinerin tiştekî nûjen di di Rojhilata Navîn. Hêviya me ew bê parastin û dikaribin destekê bidin me pêş bû. Spas bo jî. Ji ber ku bi taybetî êrîş ji Bakur tên, yanî ji Tirkiyeyê tên, lazim e ku gelê Bakur jî hîn bêtir li dijî vê van êrîşan derkevin. Rast, rast. Belê. Em Ev me ji miletê me Bakur tevî re. Belê. We dixwest tiştekî zêde bike ku hebe, yanî wisa bangek we bi taybet hebe. Silav û rêz ji we re û serkeftinê di karê we de û hêviya we ew civaka me yî bi rastî ew hestê wî nî netewî dîsa geş bibe ber bi em ber bi wek dibê buharî û Newrozê de diçin karibin yan destekdayînê bidin Rojava. Yani bi ruhê Kobanê lazim e ku çar perçe Kurdistanê gel rabe ser piyan. Rast. Belê. Birêz Şehmûs Ehmed em gelek spas dikin ji bona agahiyê we û dîsa tevlêbûna we. Belê guhdarên xwebûnê, guhdarên mijarek û mêvanekê em dîsa gihiştin dawiya bernama xwe û mijarek û mêvanekê. Me xwest ku hinekî geşedanên ku li Rojava ango Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêş ketin û encama ku di êrişan de derket holê bi birêz Şêxmûs re parve bikin. Em gelek spas dikin. Spas bo. Dem baş silav birêz.